Rewşa wan pir zehmet e. Yanî em bêjin Ebdirehman Sîrac zarokeke ji Efrînê ye. Dema ji Efrînê koçber dibe, koçberî Şehbayê dibe. Çend sala li Şehbayê jî jiyan kirin, carek din koçber dibin derbasî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibin. Li wir jiyana xwe berdewam dikin nêzî salekê lê carek din me dît ew êrîşa hovîtî yê li ser her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatî kirin, carek din bi darê zorê hatin koçberkirin, ji malê xwe derketin, ji taxên xwe derketin. Çîrokek pir bi êş e. Ez naxwazim ez her tiştî bînim ser ziman. Ez dixwazim Ebdirehman jî rewşa xwe bînê ser ziman çawa birîndar bû. Ebdirehman jî wek min got bi temen 16 salî ye. Em dixwazin tu ji me re behsê bikî. Wextê tu koçber dibî li taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê de we çi dî, çi rewş bi we re qewimî, we çi jiyan kir li wê derê? Em Şêx Meqsûd bîn. Fîşe, qezîfe, giya. Belê Ebdirehman we çi didî li pêşiya çavî xwe? Dema êrîş kirin ji roja yekem heya roja dawî we çi dî li wê derê? Pêşî me qezîfe dovê şisma meşfê. Te li pêşiyê çavê xwe ev tişt dît? Em hona bîn dovên qezîfe 5 deqa yekê bîne yekî dakeve. Wextê te fîşek di lingê xwe de xwar çawa bû? Li ku derê te fîşek xwar? Mefreqê Şedadê. Mefreqê Şedadê. Wextê hûn derdikevin hûn dirê de tên li wê derê fîşek. Em tên Hesekê. Em Reqê hatin. Evdirehman niha em dixwazin tu ji me re behsa rewşa xwe tenduristî bikî ê sihî lingê te niha çawa ye? Walla dêşê. Sîx. Sîx tê de ne? Daxwaza te çi ye? Tu çi dixwazî? Îro kesên li me temaşe dikin û me guhdar dikin, tu dixwazî çi ji wan bixwazî? Walla em kê îlacê bikim, em kê herin jisma, em kê derin. Kes bibe alîkar, tu herî tedawiya xwe bibînî.